Îro li Belçîkayê hevdîtina şêwirî ya niştimanî hat lidarxistin. Di hevdîtinê de rewşa siyasî, rêveberî û civakî ya Sûriyeyê ji piştî rûxandina rejîma Be'sê û hatina hikûmeta nû li ser desthilata Sûriyeyê hat nîqaşkirin. Cîgirê Hevserokên MSD'ê Riyad Derar, Nûnerê Rêveberiya Xweser li Ewropayê Şiyar Elî, Rêveberê Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Ramo Ebdurehman, siyasetmedar Semîr El Teqî û Kemal El Nebewanî, parlamenterê berê yê Sûriyê Mihemed Hebeş beşdarî şêwirê bûn. Di şêwirê de siyaseta rêveberiya nû, rêgehên avakirina saziyên dewletê, mîsogerkirina mafê şêniyan, asta pabendbûna bi rêgezên demokrasiyê hatin nîqaşkirin. Îro em li Bruksel civateke hevpeyvînê heye bi heme pêkhatiyê Sûrî re, siyasetmedara re, partîna ew in. Yanî em karin bêjin civata Sûrî îro heme bi heme rengê xwe îro me re ye. Em hinekî behsa sala derbas bûye, salek ser rûxandina rejîma Be'es û di vê salê de çi bû? Sûrî çawa difikirin? Em hinekî behsa pêşeroja Sûrî bi hev re em dikarin çawa ava kin? Çawa em dikarin Sûriyeke nenavendî, demokratî, medenî tê de her kes ji bo pêşeroja xwe hazir bê û kesek jî derveyî wêna nemênê ya dî jî em çawa weke Sûrî em bingehekê ji bo hevpeymaneke civakî Bi hev re ava kin ji bo hemû Sûriya, ji bo em weke Sûrî bi rastî em karibin bi hev re jiyan bikin, tê de her pêkhatî karibê azad bijî li gorî mafê xwe, li gorî çanda xwe, lê em hemû jî ji bo Sûriyeke nenavendî bi hev re jiyan bikin û bi hev re jî pêşerojê belî bikin. Ji bo vê jî ev civîn em heta ji me were mê ji bo Sûriyeke nû, hevpeymaneke civakî ji bo Sûriyeke ne navendî, demokratîk ji bo hemû Sûriye.